Sara ev mesela çopê derketiye pêş li bajarê Qamişlo rastî jî yanî çima kom dibe, çima nayê rahiştin, bi hatina havînê re ji xwe kelmêş pir dibin, gemara wê bêhn jê derdikeve, nexweşî jê çêdibin. Yanî evena gişt sedemên neraştina wê di encamê de. Îca sedem kî ye? Sedem şeniyên bajarê Qamişlo ya şaredariyê? Belê Aras dem baş ji bo te jî. Ez niha li nêzîkî şaredariya Qamişlo me. Yanî ew jî nêzîkî me ye. Niha di van kêliyan de bi taybet gemarê ku pir bûye sergo bi taybet ez behsa vê dikim. Bera dîmen bide nîşandan hevkarê me. Rastî jî ev net dîmen e. Him gelek gemar, him nexweşî, him jî rastî jî yanî ev bû çend roj ez bi xwe jî çend cara ez vir re derim têm hîn nehatiye avêtin, hîn şaredarî nêzîkî vê nebûye. Me dixwest em bigin şaredarî hinek agahiyan ji wan werbigirin. Yanî agahiyan ne gelo tenê tevlî nebin jî lê tenê em agahiyan bigirin. Rastî jî bersiva me nedan. Yanî me dixwest em nas bikin çend roja radikin plansaziyê wan di nava bajaran de, di nava gundan de ji bo sergoyan çi ye? Bi taybet nava bajaran de ji ber welatî gelek derin û tên lê li vir nexweşî gelek çêdibe jî ji ber vê sergoyê. Ji bo wê jî niha gorî ku hinek agahî me wergirtine her pênc roja her deh roja tenê va sergoyan li bajarê Qamişlo bi taybet hindir bajar de radikin. Lê ev bû çend roj ez vir re derbas dibim tu sergo niha li vir nehatiye rakirin û kêlek wê jî welatî dema ku sergoyê xwe davên vir tê dagirtin. Ev hewye bi taybet tê dagirtin ji bo wê jî encam de ev dîmenê ku hûn derdora wê dibînin bi vî rengî ye ku li vir hingî hatiye dagirtin tê yanî li erdê dimîne. Ji bo wê jî ez niha dixwazim peyama welatiyekê bigirim ji bo vê mijarê çi dibêjin gelo agahiya wan ji van tiştan heye ya bo tu çawa yî? Sax bi Xwedê te re dizan. Niha hûn ji bo vê gemarê hûn çi dibêjin vê sergoyê? Xem nake. Ewelen beledî mesûl e. Ew berî hemû tiştî ye. Beledî got belê teblîxê milet bike û milet şexane wan nêne cî mixalfe heye. Gava ku mixalfe hat ser wan wê mecbûr paqij kin dor xwe. Xwe ser xwe bavên kîçkî. Îro pê bizî havîne, nexweşî pir e. Ev zara ku tê rişandin hemû jehr e. Hemû tê li bin guhê milet dikeve. Li ser li ser me dimîne. Ser hevala dimîne. Ber heval zorî bide milet. Dor xwe, dikanê xwe, derê pêşa dikanê xwe paqij nekin, hil qesem bi xalfel ser wê tênî. Her çend roja beledî tê radike yanî nave heran. Carna 17 roja nayê. Carna 17 roja nayê. Deh roja. Hema mala min mehelê bi xwe 17 roja nayê. Û layê min re tê komîneyê. Heya ji wan yaxî ev wesexê elemê destê wan ber dîwar hundir tê wesex bûn. Niha helê wê çi ye ya bo em yanî şaredarî çi Helê wê destê hevala de yî, destê belediyê de yî. Belediyê. Ehem çi beledî. Beledî ku zorî bide wan û li ser wan her û bê mecbûrî gava ku mixalife û pere tê hebin wê mecbûr bin dikanê xwe paqij bikin. Mecbûr wesaxa xwe tê kîs û tê vê elmahanê. Mecbûr in. Gava beledî tune bi Milet berê wesexe. Berê ne xema wî yê. Li alîkê gerek milet jî bi belediyê re bibe alî. Ez vê dibêjim. Milet tê bele tembîl milet bike. Milet şexaye tebdî nekir. Wî çaxî heqê heqê te tune heq li ser wî milet e. Mixalifê tu çi lêxî nelêxî. Gava ku pere ket mer serê wek wek neyî tana wê milet were pêşa xwe paqij bike ber dikana xwe. Wê têx kîşkî wesexa xwe yê têxi bînenî. Gelek spas mala te ava. Belê Aras niha tenê derdorê wê paqij dikin lê tu em bijin seyarê ku werê vê gamarê sergoyê rabike tune ye. Rastî jî Aras ne tenê ev cih e gelek cihên din jî bi taybet ez behsa nêzîkê dadgehê dikim yanî ew riya. Piştî Burca Ekaş em him jî ez behsa riya seriya sînor wan dikim. Li wir gelek çêbûye. Him jî ez behsa aliyê kornîş bikim. Yanî rastî jî dîmenekî nexweş dide û bi rastî jî yanî bi vî rengî çênabe. Me dixwest em hinek tiştan zelal bikin ji şaredariyê bi taybet lê mixabin bersiv tune bû. Alîkî din yanî rastî jî vir de gelek nexweşî jî derdikeve. Yanî him em bêjin yanî kombûna vê vê sergoyê nexweşiyê zeletanê jî çêdike, nexweşiyên din jî rebû çêdike yanî gelek nexweşiyên ji bo wê jî ev metirsiyeke li ser jiyana welatiyên bajarê Qamişlo jî dide çêkirin ji bo wê jî Pirsgirêka yekemîn divê were çareserkirin, divê ev rastî jî rengekî nexweş dide bajar û welatê me ji bo wê jî divê were çêkirin. Rastî yanî ez ez çi bêjim ez nizanim. Rastî jî gelekî dîmenekî nexweş dide ji bo wê jî em me dixwest ku em gelek nêrînên welatiyan jî bigirin lê vir niha halê hazir çûn û hatin ji ber dinya germek kêm e. Ji wê yan bi giştî niha gorî ku welatî jî da diyarkirin her deh roja şaredarî di nava bajara û em bêjin taxan de digere heta re dike. Lê gorî ku em bêjin bi taybet gel dide diyarkirin dereng dibe ji ber kombûyîna sergoyan li nava hara taxan de di bajaran de û veya li vir bi taybet nêzîkî Em bêjin bazarê xidra ye. Ev jî nexweşiyekî dide jiyana gel. Ji wê jî li gelek cihan divê çareseriyek ji aliyê şaredariyê ve bi taybet were dîtin ku ev dîmenê êdî bes were dîtin. Ji ber rastî jî nexweş e û bêhna wê yan rastî jî ez na li vir im le bêhna wê Bîlem însan nikare li vir tevlî be ji bo jî rastî jî nexweş e ji bo yanî ev divê were çareserkirin zûtir zûtirîn dem de gorî ku welatî jî hinek tişt dane diyarkirin yanî bi giştî meriv dikare vê bêje. Gelekî spas ji bona kê tevlîbûna te, gelekî spas ji bona kê vê mijara hilbijartina vê mijara han. Em jî hêvî ne ku niha şaredariyê aliyên berpirsyar li te temaşe dikin û erkê xwe bi cî bînin. Gelek spas.